Li bajarê Amedê li dêrek dîrokê pêşengeha Arêsman hat vekirin. Ji aliyê wêneseza keçika 13 salî ve li dêra bi navê Saint Georgia pêşengeha wêneyan hat vekirin. Di pêşengeyê de wênesaz Öznur resmên ku di nava 2 salan de xêz kiriye nîşanê welatiyan da. Teknîka ku bi kar anîye jî boyaxên bi av û pênûsa reşin. Armanca vekirina pêşengehê wênesaz wisa anî ziman. 6 yaşında ablamın boya kalemlerini kurcalarken, boyalarıyla resim yaparken hoşuma gittiğini fark ettim. Sonra onları... Meraqa min ji mêjveyê hebû. Ez hîn 6 salî bûm, min qelema xwe a xwe digirt û min xêz dikir. Ewlê bavê min li dijî derdiket. Lê niha wî jî ferq kir ku ez ji vê hunerê hez dikim. Ez pêşniyarê hemî hevalên xwe dikim ku bila du qabiliyetên xwe herin. başladı. Ondan sonra 1. sınıfta Bilim Sanat Merkezi sınavına girdim. Orada başarıyla kazandığım için artık bende bir şeyler olduğunu fark ettiler. Di pêşengeyê de pêncî wêneyên cûr bû cûr hatin pêşkêşkirin. Hunermenda zarok di sala 2019 de jî ji ber wêneyeka xwe bi madalyanek zêr hatiye xelatkirin. Bavê wênegir jî tîne ziman ku di destpêkê de li dij li hunera wê derketiye. Lê dûvre dîtiye ku keça wê bi qebiliyet e. Vêga piştgirî dide wê û bang li malbatan jî dike ku bila zarokên xwe ji alî hunerê ve azad bihêlin. Özür ji berê de ji rasmê pir hez dike. Fakat me nizanbû. Em xul qarşî me fark nekir. Eğitim bê eğitim yani eğitim ne stendibû. Çünkü bilim sanat sınavı kazanç kir. Jî me wî keşf kir. Ondan sonra em jî li pey dimeşin. Her çeşit destek em deneyki. Şu eğitim divine. Min digo sebî ji kîja meslek hez dike. Yetenekê li ku derê ve her bira de gelişmiş ve. Yani illahin doktor ol, illahin öğretmen ol değil yani. Yani ez bir bawer dikim. Yetenek çi ve devi anan da gere eğitim bevine çünkü gelişmiş ve. Wêneyên ku di pêşengeyê de hatine pêşkêşkirin tên firotin jî. Bi vê pereyê wênesaz xerciya xwe a dibistanê jî derdixîne. Pêşengeha wênesaza keçika ciwan wê hefteyek li bajarê Amedê vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed. Resim kitabımı açtım. İçinden en çok hoşuma gidenlere baktım.